Şerê bajarê Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê di navbera hêzên YPK'ê yê bi ser Partiya PYD'ê ve li aliyekî û hêzên rejîma Sûriyê û çekdarên Berevaniya Niştîmanî yê ku bi El Muqeneîn an ku devnixumandîn tê naskirin dikeve roja xwe ya pêncemîn de û ziyana herî mezin ya wê şerî Kurd û Aşûrî datînin ku ji bilî ziyanên canî bi hezaran Kurdê Hesekê malê xwe bi cih hiştine û ber û bajarê Qamişlo û Amûdê ve reviyane. Her wiha dêreke Aşûriya jî rastê topê hawinê hatiye û ji aliyê çekdarên alîgirê rejîmê ve hatiye talankirin. Çavkaniyekî ji bajarê Hesekê ji ARKê re ragihand ku hêzên YPK'ê li Hesekê dibêje ku ew heta niha pabendî agirbesta rawestandina şer in, lê çekdarên alîgirên rejîmê şerê wan dikin û ew jî berevanî di ber xwe de dikin. Wê çavkaniyê her wiha da zanîn ku di encama şer û pevçûnan de heta niha nêzîkî 90 ji sedî ji Kurdên Hesekê malê xwe bi cih hiştine û ber û bajarê Qamişlo, Amûdê û gundewarên wa ve çûne. Û her wiha gelek Erebên bajar tevlî hêzên alîgirên rejîmê bûne û dikan û malê Kurda talan dikin. Wê çavkaniyê her wiha ji ARKê re ragihand ku hêzên bi ser PYD'ê ve dixwaze xwe li ser erdê ferz bike, lê hêzên rejîmê û çekdarên wê gelek cih di bajarê Hesekê de ji hêzên YPK'ê standine û kontrol kirine wekû Taxa Ezîziyê û Gaziya Merşo û Nexweşxaneya Kelmê û Pira Ezîziyê û her wiha Kenîseya Aşûriyan û Cada Rotko û taxên başûrê bajêr her wiha navenda Îtfaiyê ku ew hemû cih di bin kontrola PYD'ê de bûn û niha ketine di bin kontrola rejîmê û mîlîşyatên wê de. Li beramber vê yekê jî hêzên YPK'ê bi ser PYD'ê ve hinek cih ku di bin kontrola rejîmê de bûn kontrol kiriye wekû Meydana Xişman û Rêgera Sabax û Dibistana Hasûb. Ji aliyekî din ve çavdêrê Aşûrî di daxuyaniyekî de bang li aliyê şerê Hesekê kir ku şerê xwe ji cihê neştecîbûnê bikin û ragihand ku kenîseya Kadran ya Aşûrî ya li bajarê Hesekê ji aliyê alîgirên rejîmê ve hatiye talankirin û her wiha gelek gule û topên hawnê jî lê ketine û ziyaneke madî mezin ketiye. Bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê ku piraniya neşteciyên wê pêşî şoreşa Sûriyê Kurd bûn. Ji ber bombebarankirina hêzên rejîma Sûriyê di van her sê salên dawî de ji gelek bajarên Sûriyê gelek malbatên Ereb ku piraniya wan xelkê parêzgehên Dêr Zor û Reqa û Hemsê bûn tê de neştecî bûne niha hejmara Kurdan tê de kêm dibe û demografiya wê jî tê guhertin.